Niha mîna HDP û eynî demê mîna cepha demokrasiyê vê rewşê em şermezar dikin. Em vê rastiyê wisa bêjin ji ser siyasetekî darbeke û eynî demê ji bo Tirkiyeyê jî darbeke. Ji bo pêşketinê Tirkiyeyê jî welê. Xeletîke rastî zor mezin e. Û ev xeletiya hemû milê ve viya dide nîşandinê desthilatdariyê, dîktatoriyê tê meşandinê. Vê derê ne qanûn hene, ne raya gel heye. Ev ji hemberî raya gel darbek, nerazîbûnekî welê dayîne nîşandinê. Berê viya qayûm avîte hemû derê AKP. Û gel dema hilbijartinê yekemîn de vê rastiyê da nîşandinê çi qasî diecibîne naecibîne. Ev şarewanî careke dinê HDP hemû girt. Û HDP ne bi zorê girt. HDP zora çawa girt? Bi rixmêk hemû dîktatorî zehmet zorê Erdogan dane meşandinê ji bo çavê millet da tirsandinê hemû wisa vî milî çi hate destê wî hemberê HDP vana negre kir rixmê wîya gel Kuştina xwe jî da ber çav çû dengê xwe da HDP û ev şarewanî vî rengî em bêjin HDP girt û şarewaniyê gel cepha demokrasiyê û îro vî rengî wisa em bêjin 28 bajara îro niha sicin heye. Sê bajarêk gewre ne, serokê wana, hevserokê wana serkar hatine girtinê, hemû meclîsê wana law hate kirinê ji ortê rakirin.